Sertê çêkirina bastix û beniyan dewam dike. Şaredarê Omerkê Hüsamettin Altınca çû gund bi gundiyan re bastix çêkir û wiha got, Gundiyên me hilberînê dikin em jî wekî şaredarî piştgiriyê didin wan. Gundiyan jî ji bo piştgiriyan spasî şaredariyê kir. Li Mehserta Mêrdînê bi hatina payîzê re haziriyên zivistanê dest pê kirin. Li navçeyê çandiniya 23 cure tirî tê kirin, cotkar tiriyê xwe berhev dikin û pê bastîq û beniyan çêdikin. Li gundê Zêhniyê jî gundî di nav beroşên mezin de şîreya xwezayî dikelînin û dikin bastîq. Şaredarê Mehsertê Hüsamettin Altındağ çû gundê Zêhniyê û li halê wan pirsî. Vê derê îştirê mezûn re em hem em dimşê dikin hem benê hem bastîq tev de hem vatandaş îhtiyaca wan vê derê hem gidermiş dikin. Ji onun dışında jî ji bo îhtiyaca wan ji bo satışa wan jî wîna hem organîk anlamda wîna dest pê dikin çêdikin. Altındağ dibêje em dixwazin gundiyên me hilberînê bikin em jî piştgiriyê bidin wan. Bölge me tev de geçima wan özellikle ser ser bacılığı ser tiriyê ji bo wan jî hem em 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 desteklemiş dikin hem kurum olarak hem desteklemiş dikin. Welatiya ji bo piştgiriyan spasî şaredariyê kir. Mekîne dane me, ew ji ebkî fêda wan me heye. Bi van mekîna gelkî em kêfxweş bûn. Başxanê me îro hatiye ser çavê me, em dimsê çêdikin, em pelûlê çêdikin. Yanî gelkî gelkî kêfa me tê. Welatê me xweş e. Dimsê me ê merzoneyî tiriyê me organîk. Wan bastîq û beniyan him bi xwe dixwin him jî difiroşin û pê debara mala xwe dikin.